وضفي من وات سوق كل مكجهش بزنار بكلوق. وضفي من وات سوق كل مكجهش بزنار بكلوق. حركنا بشتري زرق وشتري زرق دبا شاف بلوق. حركنا بشتري زرق اشتري زرق دبا شاف بلوق. وز عشقي شافته بوري حرير كريا بوغ. وز عشقي شافته بوري حرير كريا بوغ. قرت شوقا مش لوكيم بقربانو تبينا. قرت شوقا مش لوكيم بقربانو تبينا. بجازرا بدسمالك وزارو كرغاري دندوق. بجازرا بدسمالك وزارو كرغاري دندوق. بابي من سوق خميني وبجنا باجوخيني. بابي من سوق أميني وان بجنا باجوخيني. عشقي بجنا زراب الدل دا آقرداتيني. عشقي بجنا زراب الدل دا آقرداتيني. قرت شوقا مش لوكي كلو كل دان تبيني. قرت شوقا مش لوكي كلو كل دان تبيني. كل الكبهاري وبهارا أبيني. جبو كل الكبهاري وبهارا أبيني. soqemînî tu wa bizina netirsînî Bavê min tu soqemînî tu wa bizina netirsînî. Tişkişte venaşêrêm ber dilê min tişêrînî Tişkişte venaşêrêm ber dilê min tişêrînî. Ha ji te re mizgînî sibe midirên xwazgînî Ha ji te re mizgînî sibe midirên xwazgînî. Ji qamişloka evînî ji bona Xwedê tu bînî Ji qamişloka evînî ji bona Xwedê tu bînî. Ji bezna zirav xirxale ku bazinek zêrînî. Ji bezna zirav xirxale ku bazinek zêrînî. Bavê min diço qokoro bi cinaên bik bi doro Bavê min diço qokoro bi cinaên bik bi doro. Ji te tora nafis beng ji dengbêja Cemîl Horo Ji textora nafis beng ji dengbêja Cemîl Horo. Ger tu çû Qamişlokê tu bi qedrê Rebbê joro Ger tu çû Qamişlokê tu bi qedrê Rebbê joro. Ji bejna zirav guştîlkek û dismalek kesk û soro Ji bejna zirav guştîlkek û dismalek kesk û soro. Wez memnûnê bavê te te ji dê distînim bi zoro Wez memnûnê bavê te te ji dê distînim bi zoro. Wa hezretê melke mot emrê min nebûye not. We hezretê melkem mot emrê min nebûye not. Hin çok bizinek kiriye dot hezar carê min jêr got. Hin sok bizinek kiriye dot hezar carî min jêr got. Warda be yar ma be cot mijin kiriye bot. Erde be yar ma be cot mijin kiriye bot. Bi derdê evîn ez ketime dil û cergem dike sot. Bi derdê evîn ez ketime dil û cergê min disot. Tu bi qedrê Rebbê jor ke zû yê nigê min neke cot. Tu bi qedrê Rebbê jor ke zû ye lingê min teke cot. Tu bi qedrê Rebbê jor ke zû yê lingê min neke cot. Tu bi qedrê Rebbê jor ke zû ye lingê min neke cot. Roj baş, dem xweş, êvar baş, silavê Xwedê li we be. Ez hêvîdar im hûn giş kêfxweş bin, umûrê we maşî bin. Xwedê Teala we biwefiqîne, umniyetê we, hêvê we ji we re biheqiqîne, pêk bîne dinya û axretê Rabbî. Min çi bikiriye bi gota ji we re? Ev strana han ez navê dikim Soqamînî. Navê Soqamînî. Soqamînî jî navê min wek wek Marwan mesela. Wek Şivan Perwer, wek Aram Dikran, wek Seîd Gabarî. Soqamînî, navê vê stranê Soqamînî. Bes çîrok çi ye? Şêxiyê me, Heremşero em şêxî em Şêx Jibir in yani. Şêxiyê me malbat elhamdülillah mezin e em gişa nas nakin. Bes ev va kesê han hinka ji wan nas dikin. Soqemînî û Rifa'î û Haşimî û Nehroz û Bedewî evana giş birayê hev in. Hini ji wan mirin, hini ji wana zindî ne. Evana şêxiyê me ne. Û bi rastî jî ez 2018 Debkê 2018 gelek derb dî jî ez çûm Qamişloyê, Qamişloka Evînê. Ê li wê dirê tu navê ji napa min Rebha Pîreka apê min rehmetî Haşimî ye. Gişt emrê bavê min de ne bes kes yanî bi rastî ne birayê me şêxê me ne di emrê bavê min de ji wan dibêjim apo yanî û mala apê min Haşimî gelek ji me hez dikir û mala apê min Rifa'î jî. Ê tu navê ji napa min Rebha pêş nav min kiribû hat cem me ji vir di wê de. Birê min jêr got got ma ku hûn çi şêx in em wan nas nakin hûn kî ne yanî. Got em ên dibêjin Şêxê Elo. Îcar naka ez tişkî bêjim hîn giriyê me rojî tî hîn kinê me rojî tî. Ê got Şêxê Elo. Ma çima çû? Çima ne li van derê? Hûn zanin ku derê? Got erê li Şamê ne. Got çima çû? Got erê ya la erê la lehiyek mezin rabû pezê wî giş li ber lehiyê çû. Û ew jî xeyî got lehiyê lehiyê pezê min giş bir kes nehat di hewara min de. Bi rastî li ber me xwe de hîn em dikeniyan hûn giriyê me jî dihat, hisêr me jî dihat. Heqê wî hebû. Em bînin ser evê evê din îca mesela çîroka Soqemînî çi ye? Ez min Soqemînî bi çavê nedîtiye nizanim. Belkî zindî jî belkî wefat jî kiribe ez wî nizanim. Ez van kesa ez apê Xaşimî nas dikim û Rife'î nas dikim bes Soqemînî nas nakim. Newroz ser deras katibûn ser derasa mala Hisên Rehê behsa Newroz dikirin. Bedewî min cara bi çavan nedîtî bes la wî na camêrekî ji xwe guhdara zêde nake ew min dît hevalê Edlê Apê Hiznî bû. Ew navê layê nizanim çi bes layê bedewî ye. Nizanim çîroka wan çi. Bes îca soqabînê çi îca malbatê hat nav xwe de Rifayê gelek kêfçî ye û heneka jî dike. Û navê Rifayê ji soqabînê mestir bi emrê xwe îca ercî wî li birî wî dibire heneka lê dike. Ew jî bêemriya birê xwe nake. Kêfa wî jê tê û hîn hurmeta wî qedr û hurmetê wî jî digire. Îca meselen digo wat soq. Digo belê birê min digo. Bavê min wa bizna bavê min kulmek cih ji wa bizna re bik loq. Wil hevdû taniya. Derna devî bigota wat soq emînî. Digo belê birê min. Digo bavê min wa bizna bajo xênî. Ev wilo tenê digota bes evê din min bi ser dizde vekiriye. Yanî Apê Rifa'î ne dengbêj e lê kêfçî ye. Şertên û reqsvanek temamî jî heta li derece dereca in û adeten mutirb ê li def û zirnê dixin û ên dû jî kemançê jî dixin. Yanî yek dibîne reqsvanî bi kêfa xwe gelek jir dide li ber wa dimînin dimînin. Welleh xwediyê defê li ber hema ew ew Apê Rifa'î davêtin ber hev xwediyê defê ha. Reqsvanek ecêb yanî ê min di vir de mayê me ji bîr nakim yanî reqsvanek mezin bû. Lê bes eva dawî ji nava min re bi hewxtê hat ez dîtim hîn zindî bû ha. Bes digot nexweş bû. Ez nemazam hîn zindî hîn wefat kiriye. Ekul hal ê got mirî rehma Xwedê li gişa bû li miriyê we bijî. Îca got û ewî wilo gotî got got gotibû ma law tu giyayî dawiya emrê xwe ma ji xwe re piçkî Xwedayê xwe bifikir tî her ber dest wî na yanî ji xwe re mêş bik vir di wê de. Îca wî na ev digot digot wa hezretê Melkemot Emrê min hîm nebûyî not, tu nigê min neki cot. Îca ev ser wê ye min berfireh kirî. Min ser wê zêde kir. Ez hêvîdar im dilê we be û ku mesê em efûk bibirin bivîn xêr û xweşiyê de. Emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.